Bi her navenda perwerdeya gel a Midyadê li wê dirê gelek qurs têne dayîn. Îja bi hatina dawiya salê dî qurs li ber qedandinê ne. Bi vî awayî jî ji bo xelaskirina van qursan festîvalek hate lidarxistin. Îja em berê xwe bidin van dîmenên rengîn. Navenda Perwerdeya Gel a Midyata Mêrdînê bi berhemên kursiyeran Festîvala Keda Jinan li dar xist. Di festîvalê de cil û bergên herêmî, eşyayên diyariyê û berhemên destkariyê hatin nîşandan. Seda qursê me hene. Gêncê me û pîrekê me, zilamê me her kes fealiyeta dike, meslek fealiyetiya dike. Tiştekî zêde xweş sanat harîqası tiştine xweş derketine. Tevî rayedarên navçeyê û nûnerên saziyên sivîl gelek welatî jî ji bo dîtina van berheman hatin festîvalê. Her sinetê me heye, her sinet jî sinetkî me jî basmanciliq em dibêjine wê ji geyê em wî geyayî dikelênin û va textika em dikolin. Ev bi sinet jî berî niha Suryaniya çêdikir. Em jî dixwazin niha em devam dikin. Piştî merasima vekirinê çalakiya erbane û lîstika Reyhaniyê hat pêşkeşkirin. Mêvan li standan geriyan û derbarê berheman de ji kursiyeran agahî standin. Salkê qirşikan e, ew ê wekê zemanê berê yê godê û bavê me çêdikin. Mesela vêca ev na niha em gelkî wana wilo me degîş kirin, tiştê moderntir me anîn. Ev na xirxirkê zarokan e, salkê ji bo fêkî ne, avîze ne, çanta ne, vazo ne, tu çi bixwazê yanî gelek çeşît hene. Navenda Perwerdeya Gel her sal dema ku kurs diqedin bi festîvalan berhemên kursiyeran nîşan dide. Çend xeberên kurd derbarê jiyana ajalan de.